Pê diçe bûyerên çend rojên derbasbûyî li Bakurê Kurdistanê destpêkeke nû ji bo Kurdên Bakur û Tirka be. Recep Tayyip Erdogan, Serokkomarê Tirka dibêje, Em ê dirêjî bidin şerê xwe li hember hêzên Kurdî di nav bajaran de. Murat Qaraylan jî dibêje, Ewa nihe diqewime şerek navxweyî li Tirka ye. Şerfedîn Alçî ku siyasetmedareke naskirî li Bakurê Kurdistanê bû û di sala 2012 vexer kir, çend sal beriya ku vexer bike hişyarî dabû hikûmeta Tirka û ragihandibû, Ew neviyên nihe yê serkirdeyên Kurd neviyên herî dawiyê ne ku hikûmeta Tirka bişit ji bo çareseriya pirsa Kurda digel wan danûstandinan bike. Ji ber ku di nav civaka Kurdî de hêdî hêdî neviyek çêdibe ku neviyek tundrew in û qet amade nînin digel hikûmetê li hev bikin. Pê diçe mebesta Şerfedîn Alçî ew xort bin ku ew e bo heyama çend rojan e di nav bajarên Bakurê Kurdistanê li hember sipah û hêzên ewlehiya Tirka li ber xwe didin û her wek ev dibêjin amade nînin teslîmê hêza dagirgera Tirka bin. Di çar rojên bihorî de şer û pevçûn navbera xortên Kurd û hêzên ewlehiya Tirka ketiye qonaxek nû. Heta niha qedexekirina hatûçûnan li bajar û bajarokên Silopiyê, navçeya Sora Amed, Nisêbîn, Cezîra Botan, Kerboran û Şemrex dirêjî heye. Hikûmeta Tirka dibêje di çar rojan de 68 çekdarê ser bi PKK kuştine. Lê aliyên Kurdî napejirînin û dibêjin ewên hatine kuştin gerîlayê PKK nebûne belku xelkê sivîl bûne. Li gor medyayê nêzîkê PKK di wan çar rojan de şeş welatî ji aliyê hêzên ewlehiyê şehîd bûne ku sê ji wan zarok bûne. Û di hemberî wê çar endamê hêzên ewlehiya Tirka hatine kuştin û bi dehan xanîber hatine şewitandin. Murat Qaraylan endamê Komîteya Rêvebera PKK dibêje li roja 14ê wê heyvê qonaxeke nû dest pê kiriye, ev jî qonaxa şerê navxwe li Tirka ye. Qaraylan hişyarî dide ger êrişên sipa û hêzên ewlehiya Tirka dirêjî hebin yê navbera gelê Kurd û Tirka bi yekcarî biqete. Biryar e di çend rojên têt li bajarê Amed civînek awarte ya Kongreya Civata Demokratîk bête encamdan. Selahedîn Demîrtaş, Hevserokê Partiya Demokratîka Gelan HDP li ser wê mijarê got, di civînê de li ser ragihandina xweseriya demokratîk biryarên girîng yê bêne dayîn û hemû biryar jî yê bêne cîbicîkirin. Demîrtaş li ser rewşa Bakurê Kurdistanê jî bi tundî gef li Erdogan û Davutoglu kir û ragihand, ew li hemberî gefên Rûsya mîna pîşikek tirsonek hatine dîtin. Lê belê 10,000 eskerê xwe înanne Cezîra Botan û dixwazin xwe wek şêr û pehlewan bidene xuyakirin. Demîrtaş ewe jî got, me bawerî bi serkeftina xwe heye, li piçûkek 7 salî bigire heta kalemêrek 70 salî em hemû dest bidin destê hevdû û dawî bi faşîzmê bînin. Paş destpêkirina şerê navbera PKK û Sipaha Tirka roj bi roj rewşa Bakurê Kurdistanê aloztir dibe, bi nêrîna hindek ji çavdêra nihe çi heviyek bo hêminkirina rewşê çinîne û heger rewş bi vî awayî dirêjî hebe rewş hind aloz dibe ku zivirîna wê qet çênabe.